تماشاوانên hêja vê heftê jî wek ekîba tiştanok me rahişte Tirkiye xwe, me diyariyê xwe xistê me berê xwe da Çukurova. Niha jî vê heftê em li Edenênin li taxa Dumlupınarênin. Me pirsên xwe ji bo nawan amade kiriye. Ka werin em bi hevdûr bername xwe bişopînin. Pirsa min tê yadê birinca kîjanî navdar e. A çiyayê agirî, B çiyayê bagokê, C qerejdağ, D sîpan. Birinci. Kîjan ji wan navdar e. Navda ya Birinci nizam. Kanç. Karajda. Karajda. Saat xweş. û tiştanokek min heye. Çavzero, simbêl belo. Li ser dîwarê hembero. û herî dawî zigotinokek min heye. Sê pênşemê sê mişar. Dikarî bêje? Sê pênşemê sê mişar. Se perşembe se meşar. Se perşembe se meşar. Se perşembe se meşar. Dawî ji bo baranên kîjan demsalê tê gotin. A havîn, B payîz, C zivistan, D bihar. Zivistan. Bahar. Bahar. Belê, saet xweş, biharın. Belê, tiştanokan min tê. Çavzero, simbêl bello li ser dîwarê hembero çiye gelo? Ez jî nizanim ku çi ye? Nizanim valla. Zigotinokek min heye. Sê pênşemê sê mişar. Dikarî veya bêje? Sê pênşemê sê mişar. Sê pênşemê sê mişar. Sê pênşemê sê mişar. Sê pênşemê sê mişar. Saet xweş, spas, malya. Az avêjî abla. Kîjan zêde bibare dibêjin mû di navbera erd û esman re derbas nabe. A berf, B baran, C xişik, D mij. Kîjan el Berfe. belê her bijîştere. Te pêderxist, saet xweş. Tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e. Çavzero, simbêl belo li ser dîwarê hembero. Çavzero, simbêl belo li ser dîwarê hembero. Çi ye veya gelo? Hayvana. Hayvaneke Spas dikin ji bo tevlî bername bûm. Malî avan sağ be. serçava sersara. Pirsa min tê li kîjanî zivistan zêde dijwar derbas dibe. A. Beriya Mêrdînê, Beriya Mêrdînê, B. Deşta Mûşê, C. Deşta Silîva, D. Deşta Sûricî. Gerek am muşebi. Belê, saet xweş, te pêderxist. Tiştanokek min heye, tiştanoka min ev e. Çavzero, simbêl bello li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo? Çavzeri. Yap psike. Ne pisike lê te nêzik. û herî dawî zigotinokek min heye. Sê pênşemê sê mişar. Dikarî bêje? Sê pênşemê sê mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Birinca kîjanî welatiyên bêjin navdar e. An jî kîjan navçe. Çiyayê agirî, B çiyayê bagokê, C qerejdağ, D sîpan. Qirêjdağ. Belê, saet xweş. Çavzero, simbêl bello li ser dîwarê hembero. Çi ye gelo? Bu da tam ne olan tam nizanim. û zigotinokek min tê. Zigotinok jî Tirkî dibêjin tekerleme. Sê pênşemê sê mişar. Dikarî veya bêje? Sê pênşemê sê mişar. Se perşembe Sê mişar. se mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Saet xweş, spas, malî avan. Eyvallah eyvallah kılıçdaroğlu. Kîjan zêde bibare dibêjin mû di navbera erd û asîman re derbas nabe. A berf, B baran, C xişik, D mij. Barane. Tiştanoka min heye. Çavzero, simbêl belo li ser dîwarê hembero. Çi ye veya? Mare. Nelaya. Bange. û herî dawî zigotinokek min heye. Sê pênşemê sê mişar. Sê pênşemê sê mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Tavî ji bo baranên kîjan demsalê tê gotin. A havîn, B payîz, C zivistan, D bihar. Ziftan. Baran. Tavî dibêje. Bahara. Belê, her bijîştere. Saet xweş.
tiştanokek min heye. Çavzero simbelbelo. Li ser dîwarê hembero. Çiye gelo? Ser divarı hembero. Ne mişke? Ferîkê wî heye. Ben perevi hebe Li hewşa çelçelok. Çelçelok em dibêjî. Pereva hene dişin hewşa da dişin evdiya da çelik dibêjin şwere. na ne ewe. û zigotinokek min jî heye. Sê pên şemê sê mişar dikarî bêje. Se peşeme se mişar. Se peşeme se mişar. Se peşeme se mişar. Li kîjanî zivistan zêde dijwar derbas dibe. A. Beriya Mêrdîn, B. Deşta Mûşê, C. Deşta Silîva, D. Deşta Sûricê. Kîjanî zivistan zêde dijwar derbas dibe. Belê. û tiştanokek min jî heye. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çiye gelo? Tembelo. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Divarı hembero. Ev Tişta zigotinokek min heye. Tekarî bêje. Sê pên şemê sê mişar. se peşeme se mişar. Gelek spas maliyava. Zerçavin. Kîjan zêde bibare dibêjin mû di navbera erd û esman re derbas nabe. A. Berf, B. Baran, C. Xişik, D. Mij. Miş. C. Ama ew jî tedî spî dibe her der lê ne mij e. Baranı. Berfe berf. Belê berfe. û tiştanokek min heye. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çiye gelo? Hayta xalî bever kiriye em ve nuzanin em ama hiç nuzanin valla ve. Çavzero li ser dîwarê hembero. Heywaneke rast e, ajaleke lê nepeze. Na. Çavzere. Gur. Sê pên şemê sê mişar. Tê ser hev dibêje. Sê pên şemê sê mişar. Sê pên şemê sê mişar. Tu hatta evare şmira beji ez pek ver naynıma. Sê pên şemê sê mişar. Sepin şembe semişar. Te gote Sepin şembe semişar. Sepin şembe semişar. Sepin şembe semişar. Davîn ji bo baranên kîjan demsalê tê gotin. A. Havîn. Tamam. B. Payîz. C. Zivistan. D. Bihar. Bir sabah okuyun hele sorayım. Davî ji bo baranên kîj... Belê. Bahar. Gote bihar. û tiştanoka min tê çavzero. Simbêlbelo. Li ser dîwarê hembero. Selam diyor hembero. û zigotinok jî heye. Sê pên şemê sê mişar. Sê pên şemê sê mişar. Sê pên şemê sê mişar. Se penşeme se mişar. Se penşeme se mişar. Se penşeme se mişar. Birinca kîjanî navdar e. A. Çiyayê Agirî, B. Çiyayê Bagokê, C. Qerejdağ, D. Sîpan. Öyle birinci Karazdağ'ıydı. Belê saet xweş yadê. û tiştanokek min heye. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çiye gelo? Kund. Kund. Kunde lê tu nêzik. Baykuş. Kund. û zigotinokek min heye. Sê pên şemê sê mişar. Dikarî bêje. Pên şemê Se sê peşemi se mişar. Se peşemi se mişar. Se peşemi se mişar. Li kîjanî zivistan zêde dijwar derbas dibe. A. Beriya Mêrdînê, B. Deşta Mûşê, C. Deşta Silîva, D. Deşta Sûricê. Li kî derê Serma yani derbazlar. Serme yani. Bence muş. saet xweş. Zigotinokek min heye, tiştanoka min heye. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Çiye veya? Cardı 5. Çavzero simbêlbelo li ser dîwarê hembero. Evçiye. Halesine. Veya ajaleke. Ev ajaleke.
He? Pisik. Ne pisike le tinezik bo. O zgotunok ek min heye. Se penşeme se mişar. Kiş vakare beje. Se penşeme se mişar. Se penşeme se mişar. Se peşeme se mişar. Se peşeme se mişar. Se peşeme se mişar. Kijan zede bibare dibejin mu dinavbera erdu asman re derbas nabe. A. Berf. B. Baran. C. Xışık. D. Miş. Kijan zede na. Dediğimsa her der spidi be ya. Berf. Baran. Miş. Xışık. Mij. ها وكان بس هذه بانسده برف قالوا برف يا برف عم دبر سبيد به براد بيجي نا برف مش مثلا بعد برق انا بيني مثلا اما انا سبي نقولوا ايه Yani na beraber dibejin mu derbas nabe. Berf. Bele. Saat xoş. O tiştanok ek min heye mamik. Çavzero simbel bello liser divare hembero. Çiye gelo? Çavzero simbel bello liser divare hembero. Kun. Nezik. Mala. O her davi zugotunok ek min heye. Se pen şemese mişar. Tikar ve abej. Se pen şemese mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. Se perşembe se mişar. سه پرشنبه سه مشار سه پرشنبه سه مشار سه پرشنبه سه مشار Tiştanok ek min heye. Çavzero simbel bello liser divare hembero. Dik. Saat xoş. Ji bo naten. Spas maliya ve ev jî diyarî. İşte razı bir. Ev dike. Kerem ke xalata me ji bo te. Ji bo tu beşdar bû em spas. Serçavatı. Olur Dikile. Vele saat xoş. Kerem ke xalata me ji bo te. Maliya ve. Hayratulamet. دیک Vele sabe maliya ve. Dikile. Vele saat xoş. Kerem ke xalata me ji bo te. Maliya ve. Gelek spasiye evet ke. Mimsel sabah gelem. Sabe. ها Çi? ديكه ها ديك يا Her bir şey şöyle valla tepe derxast. Kerem ke xalata me ji bo te. Spas. Tevlî bûn maliya ve. Te gote çi yadê? Dik. Yadê peder xiste her bir şey şêre. Kerem ke de xalata me ji bo te. Maliya ve. Spas. Na. Dike. Vele saat xoş. Kerem ke xalata me. Spas. Oğra geri. Dike. Vele saat xoş. Kerem ke maliya ve. Gelek spas. Bûn tevlî bûn sabe. خودش راضی بود Bele, me gotubu em vê hefte jî li Edenê li Dumlu Pınarê, taxa Dumlu Pınarênin, me tiştanokê xwe, zigotinokê xwe pirsîn, me bersivê xwe stendin, bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.